Eyra maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda Bînerên hêja êvara û xêr û xweşî bê. Di xeleka me ya îşev de ya nivîs û çand di sê mêvanê me nê qedir buha hene. Helbestvana me ya hêja Xeyreza Reşîd û herwiha helbestvan Eyhan Demir û hunermendê me yê hêja Mihemedê Serhedî. Ez bi navê xwe û herwiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê bi xêrhatina wan dikim. Belê, hûn bi xêr û serçavan hatin. Gelek spas. Her wiha spasîk taybet ji bo karmendê me nê di stûdyo de ê ku îro ser rêveberiya teknîkê ne mamoste hêja Beqî Huseynî hevalê me û her wiha hevalê me hêja mamosta Abdal spasîk taybet ji bo wan jî. Bînerên hêja ez ê hewl bidim destpêkê de li ser Xêlize Xan helbestvana me hêja ez ê bi kurtayî hinekî ser jiyana wê biaxivim. Malbata wê di sala 1870 de ji Entabê reviyana ber bi Ermenistanê çûna. Li wir jî li Ermenistanê li gundê Pampa Kurda bi cî bûne. Xeyleza wek helbestvan li ser êş, azar, xerîbî, hezkirina welatê xwe helbesta dinivîsîn û her wiha jî piyesa yanî şanoyê dinivîsînê. Xeyleza Xan endama Pena Kurdî ye û her wiha sê pirtûkên wê jî ê helbesta hatine çapkirin. Yekemîn kaniya dilê min, duyemîn jî dîwana wê Xeliya Spî û sêyemîn jî Hêlîna Xeyalan. Xeyleza Xan îro tev malbata xwe li Bedlîsê Betlîsê Betlîsa Gurcistanê dijî. Em ê destpêkê hewl bidin guhdarî li helbestek wên bikin. Hêvê ez ê ji hevalên me yê kontrolê bixwazim helbesteke xeyne zay. Hergê emir tev daêş e, hergê ruhê me qirêj e, hergê tune ye dil êş e, çi jê bikim ez vî emrî? Çi jê bikim ez vî emrî, Herro hêsir, herro girî, Herro kuştî û cangorî, Çi jê bikim ez vî emrî. Lê nemaye eşq û şayî, Tenê xeyd e û dilmayî, Ewrê giran nabin sayî, Çi jê bikim ez vî emrî. Rojên vala bê evîntî, Her derê tenê hesûdî, Min tu xêr kesî nedî, Çi jê bikim ez vî emrî. Peyvên vala û derewa. Teqleçîne mîna kewa. Min herimîn xewê şeva. Çi jê bikim ez vî emrî. Çi jê bikim ez vî emrî Herro hêsir, herro girî, Herro kuştî û cangorî Çi jê bikim ez vî emrî. Belê xeyrezan emir dirêj bî pênûsa te sax bî. Duyemîn helbestvanê me Eyhan Demir li gundê Koçoyê girêdayî ber bi Agirî ve di sala 1962 an de hatiye dunê xwendina xwe ya bilind jî li Enqera bi dawî kiriye. Mamosta Eyhan jî gelek helbest nivîsandine, piranî helbestê wan wî jî bûne stran. Ji wan helbestên wî bûyî stran jî kekê mehvanê min ê sêyemîn hunermendê me hêja Mihemedê Serhedî ew bi deng û awazên xwe yê delal û bi wî taybetmendiya xwe yê Serhedî kirine stran. Kekê Eyhan jî îro roj li Swîsre dimîne û li ser êş û azar û bîrkirina welat dinivîsê em ê helbestek wî jî guhdarî bikin û em ê ber bi mehbenê xwe sêmîn ve biçin. Bilbil îro naxwîne, nayê li ser dara min. Gelo çima bikîne, bêbext xayîn yara min. Dil û hinav sar bûye, sir û seqem sara min. Dinya hemû par bûye, tune misqal para min. Çira û fin te mirîn, naşxule fenera min. Ketim devê çar gura, kes nayê hewara min. Ez nizanim ev çi bû, derd û kul tev para min. Xelq û alem ser doşek, cilik e sitara min. Ez ê şer kim bo welat, ewa ye biryara min. Bila dinya bibihîze sewt û ah û zara min. Her roj, her roj dimirim, hazir e sêdara min. Bo Kurdistan dinalim, kê bibîne çara min. Çiqas şer xweş kirine keç û xort û zarê min. Xwîna sor dirijînin ser lat û zinarê min. Helan dikin bi hev re Egît Cemşîd Sara min. Geş dikin deşt û zozan, kanî û rûbara min. Kurdistanê rizgar be qet nîne fikara min. Keskesorê bejnê be yê bibe dildara min. Em ê dîlanê çêkin ez û tu qemera min. Ka koçerî reqas ke sûretsor henara min. Zivistan qediya çû teze hat bihara min. Ezmanê me şên dibe roj stêrk sehera min. Dineqişe Kurdistan bûye evîndara min. Ez ê kurmancî bimirim ewa ye qerara min. Ez ê kurmancî bimirim ewa ye qerara min. Belê dest û hest xweş bin em em tev em ê bi kurmancî bimirin. Temen dirêj bê kekê. Eyhan. Em ê bên ser hunermendê xwe yê hêja Mihemedê Serhedî. Li bajarê Wanê Kurdistana Bakur hatiye dunê nêzîkî 20 sala kar û xebat xebata xwe di navenda û çanda Mezopotamya de dikî çar albûmên Mamosta Mihemed jî hene û herwiha di gelek festîval û konsera konsera jî cî girtiye bi piranî li ser muzîk û çanda Serhedê dixebitê û di vî warî de jî bi grûpên Amerîkî re jî karin pîroz kirine mîna grûpa Sounda, mîna rock û hîp hopê jî. Her wiha jî Kekê Mihemed di gelek televîzyonên Kurdî de jî program li dar xistina û îro roj jî wî karê xwe pîroz berdewam dike. Car dî hûn hemû xêr xweşî hatin. Em ê em ê ji xeyrê zexe helbestvana me hêja dest pê bikin. Ez ê hinekî we vegerînim Pempa Kurda. Cihê bîranîna zaroktiya te ew gundên ku gelek nivîskar, rewşenbîr dana herwiha bavê we bi xwe jî mamostê dîrokê bû û hûn bi xwe jî hûn fêrî hûn mamostê we Ferîkê li ser destê Ferîkê Ûsif we xwendina xwe qedandibû. Gice hinekî em ê ji temaşevana re vegerin we bîranînê te, zaroktiya te û herwiha gundê we taybetmendiya wî gundî bê zehmetî. Êvara ewe bi xêr temaşevanê hêja. Zarokiya me derbas bû paşa cayê Erebezê de. Zarokî pir dilxweş bû, zarokî bextewar bû. Em gundê Kurmanca de diman der û cî. Xeylêzexan ez lêborînê dixwazim. Xeylêzexan deng deng ne ne gelek zelal e xeyle Xeylêzexan getkaribê wan berguhkê xwe tişkî çareser bike ez lêborînê dixwazim. Niha çaye? Deng tê min normal e. Deng baş e? Baş e getkaribê hinekî Ha baş e baş. Ha nek bi deng Fermo, fermo. Deng nivistê, deng pir zelal nayê bi rastî nizanim. Niha çaye deng baş e? Fermo ke. Baş e deng. Fermo ke. Baş e baş. Erê zarokiya me bi erf û edetê me em mezin bûn peyekê me di pêşda çûyîna sosyalîzmê de bû peyek gavekî jî em dîsa bi erf û edetê xwe mezin dibûn. Her wiha gundekî pêşketî bû, gundekî rewşenbîra bû. Em dikarin bîranînên wisa bêjin wekî Wezîrê Eşo nivîskarekî eyan e ji Pampa Kurda derketiye. Amerîkî Serdar, Ezîzê Cewo, mamostê mezin Ferîkê Ûsif. Bavê min bi xwe mamostayê dîrokê bû. Bavê min sê sala serwêriya dibistana Îşko, dibistana Elegezê kiribû. Şagirtekî wî jî Mîro Esed bû, îro Kurdistanê de çawa em dizanin çanda me de cihê xwe girtiye. Ew wana şagirtê bavê min bûn, ez jî şagirta wana bûm. Piştî xwendina sereteyî ewil min kampa Qirda de gundê bavê xwe de xilas kir, em derbasî Parêzgehê Êrêvanê bûn. Di wir jî min xwendina xwe dewam kir, min dibistan xilas kir, ez ketime kolêja teknîkê û pişt re jî ez hatime Tirkiyê malbatê. Belê. Mamosta Eyhan wek karê siyasî dikir polîtîkayê mijûl dibûn paş re vê vê dawiyê we bi dest nivîsên helbestê kiribû. Paşî got Ferîkî Ûsiv em bêjin Şekoyê Hesan û heyl wiha helbestvana me hêja Xeyleza Reşîd ya got îşev me re ye. Piştî got te ew nas kirin Te berhemê wan xwendin, te dest bi nivîsa helbestê kir. Her wiha ê helbestên we jî demê yek we dişopînê bandora çanda devikî jî tê de heye. Li ser vê mijarê tu ji me re hinekî biaxivî bê zehmetî. Ez hemû şopînevan re, hemû temaşevan re silav hurmetê xwe dişînim. Belê ez bajarê Agiriyê navça Diyadînê gundê Koço bûme. Zimanê me zimanê Serhedê, zimanekî herêmî, vekirî. Zimanê helbesta ye, zimanê çand hunerê ye, zimanê kilam govend strana ye. Serhed taybetî ke wî isa ye. Ê tabii em piçûktayê de bin radya Rewanê de mezin bûn. Dengê Şeroyê Biro. Min kela dimdimê ji Erebê Şemo di radya Rewanê de guhdarî kir. Tesîreke xwe ne taybetî li ser me heye. Ew gelê me yê li vira çûye Kafkasyayê, ewa jî tim li Serhedê koçber bûye çûye. Yani miletekin. Ji ber wê ev bandora wan a piçûktayê heta nû meytewê lîsê heta nû davîsa ser me bû. Heta nû giran ser me senî. Yani min Siyabend Xecê radya Ramanê guhdar kiriye. Memzî Nûrî guhdar kiriye. Ê cemaetê me hebûne, çîrokê me hebûne. Ê paşê tabî watê ku bi vê şoreşa me Kurda de jî me di nava partiya de siyasî de me karek wesfe kiriye. Em şînê welatê xwe, şayê welatê xwe em hemû çûne. Em çûne sulhê wan, em çûne dawê wan, mehkemê wan her tişt em nava miletê xwe em psikolojiya miletê xwe rind zanin, li ber zimanê wî heremê rind baş dizanim. Îja min nizanibû kurmancî ez binivîsim. E tesîrê xwe radyo Ramanê ser min çê dikir. Min çend heb berhemê Şikoyê Hesen Xan rehmetî yanî gelek berhemê delal çê kirine. Şîrîn û Xaşe zimanê Kurdî berhema wî ye. Singiberî Kewa Gozel Ele Geze berhemê Perîkê Ûsiv in. Min evna nas kirin min nêrî Xalîza Xan jî Silava xwe jê re dişînim ew e. Şagirtê Ferîkê Ûsiv e. Hinek alîkarî min kir got got ewa te Yani go devoka te, nivîsara te, tewra te wek helbestvanê me Kafkasî ye. Eger tu çê bikî, tu pêş kevî. Yani ez teşwîq kirim. Go îlahî binivîse. Êne hevala jî Kurdî herfê wan nizanim binivîsin ew hîm min kirin. Ez hîm nava mehek du meha da vas şapê de hîmî Kurdî nivîsarî jî bûm. Wele min dest pê kir min ya yekemîn destana Serhedê nivîsî gelek hate ecibandinê. Spas dikim mamosta Mehmedê Serhedê girt xiste stran daha hate naskirinê. Hûn ew dibin helbestî baş diçin ew jî em pêşiya min vebû. Qaydê tu çabînî derdik bila birînek topkî topkî yek ji were derzîkî lêxe derbe. Yani esa bû esa bêjim ez ê berdevam bikim. Kitap kitaba ji çap bikin. Zimanekî zelal ez herêmê ew dikim. Ez tu car ew ê nadim pêşiya xwe wek ewa hûn bêjin ferhenga nadim pêşiya xwe lê nanêr. Em bavê min, ciya min, pîrka min, kalkê min, êl, eşîra min çi ziman şixulandiye ez ê wî dibêjim. Ya folklorîk e jî demekî xaşa hunermenda diçe û çê dikin. Ez wan re jî spas dikim. Serî de Mehmedê Serhedê eveke rind vekir. Hinekî em jî pêş xistin çünkü Bilî wî gelek helbe gelek hunermendê du jî helbest dane belkî 30-40 helbestê bi stran ama nava mehek du meha de va jî serketineke baş e ji bo çand û hunera Kurda yani bira feda be xweş helal feda me 40 sala siyaset kir ev jî xweş helalî Kurda be em çend sala jî ji çand û hunera xwe re hurmetê bikin belkî zar zêşê me re tiştek dibîne. Ez tekrar silav û rêzê xwe re dişînim. Her bijî hêvîdar im keda we pûç neçî. Em werin ser hunermendê me Hêja Mihemedê Serhedî bêdeng bûwa wesa îşev şeva wî ye di mêzînê ka wê wê helbestvana me Hêja Xeyleza û herweha Kekê Eyhan çi nû bibêjin ji bo ala bike ew ê li hêla me digotin digot nanê wî ketiye rûn de. Îşev şeva wî ye belê. Ka em werin tu wek hunermend Kekê Mihemed stranên Kurdî heger yanî piraniyê wan heger em nebêjin bi tebayî mixabin nivîskarên helbesta nayên nîşankirin binavkirin. Ez ê wek nemûne li vir bêjim mamosta Eyhan jî anî ziman. Em bijin şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Belkî piraniyê kesên me îro nizanin ge ev helbest a Şekoyê Hesen e. Mixabin. Dice ev pirsgirêkeke bi rastî hûn wek wek hunermendekî pirsgirêk li gor we li ku ev pirsa min ji ji Xeylezexan re jî ya. Ji ber ez neşaş bim ew ê jî hinek zehmetî dîtine di vî warî de. Karê rêkûpêk û kontrolkirinê ti saziyên me nînin êgo vê meselê ew bikin yanî nerîna we de pirsgirêk li ku ye çawa dikim em dikarin çareser bikin fermo. Belê. Serî da hemû şopînerê Peyv TV em silavê xwe dibêjin her wiha ji bo we jî gelek spas we îşev derfeta me xistin mêvanê xwe. Bi rastî li ser ekranê Peyv TV'yê em vê gavê hîtabê gelê xwe dikin ew jî serfirazîk e ew jî saya serê we. Bi rastî ev pirsa te kir ev pirs yanî gelek gotin meriv dikare ser bêje lê ez yek tiştî dikarim bêjim. Berê her tiştî hunermend pêwîstek xwiyê vîjdan bin. Yanî eger ku vîjdana meriv baş be, teraziya wê baş bipîve, gelek tişt daha baş çêdibe. Berê her tiştî Em ji bo çi hunerê dikin pêwîst e ku em ew ê pirs bikin. Yanî niha hunermend, stranbêj, helbestvan yê dinivîsin gelek in. Em ji bo çi vî karî dikin? Em ji bo berjewendiyê şexsî takekesî dikin yan em ji bo xîzmetekî ji bo welatê xwe dikin? Belê her tiştî ev pir muhim e. Pêwîst e ku her hunermend, her helbestvan berê her tiştî evî xwe pirs bike. Bi rastî hunermendê resen, hunermendê esas, ne tenê hunermend, helbestvan ev hemû dikevine qada hunerê. Yanî ez her tim dibêjim li ser dilê wana gemar û toz û nizam çi tune ew gere ew qebûl nayê qebûlkirin. Eger ku hebe tê kifşê. Yanî eger ku stranekî em îro strana Kekê Ayhan ez dibêjim pêwîst e ez berê navê wî bêjim. Ez ya xwişka Xaylan ez dibêjim pêwîst e ku em keda xwe berê her tiştî, keda hevdu heram nekin, em qedir bidin hevdu. Ev jî eger ku em ji bo welatekî, ji bo çandekî, ji bo çanda xwe em xîzmetê dikin, berê her tiştî em ê hevdu mezin bikin. Paşê em ê hunera xwe mezin bikin. Ji bo vê yekê jî bi tena serê xwe meriv nikare tiştekî bike. Her tişt komektî xweş e. Yanî kolektîfî xweş e. Bi rastî gelekî xebatên me yê berê de jî wekî çandekî di me de cî bûye. Em dixwazin wekî pirekî bikevine bin xîzmeta vê çandê. Her wiha yê wekî Kek Ayhan ya wekî Kek Yani wekî we gelekî helbestvanên me yê din hene wekî xwişka Xaylas, Henera Tayîcdî, yê ku em nas dikin Seyran gelekî wê hene yani ez tabî navê wan em nikarin hemû ka bêjin hemû dinivîsînin. Lê eger ku em wekî cemaetê Kurdiyê berê têkiliya bi hev re daynin, şaşîtiyê hev, rastiyê hev hevdu temam bikin yê daha mezin bibe, daha baş bibe, daha geşgur bibe. Ji ber vê yekê bi rastî wextê ku Kek Ayhan min ser erê em her çiqasî eynî welatî ne yanî bajarên me jî gelekî nêzîkî hev in wekî em bizma mijîn wisa lê me her du nas nedikir bi rastî bi destana Serhedê min nas kir ez gelekî helbestvana dixwînim wekî te gî ew têla dilê min xist zanî ha min dîna xwedayê Ev tiştê xweş dinivîsinin. Pêwîst e ku em jî bikevin xîzmeta wan, em moralê hevdu bilind bikin, tiştê xweş derkevin. Ji bo me Kurda vê gavê tişta herî girîng, herî girîng zanî çi ye? Wekî em dest wekî tiliya bikevin nav hev, alîkariya hevdu bikin, hevdu mezin bikin. Ev ev jî wekî em bêjin îro hunermendek Eger ku hunermendek, helbestvanek yek li kurdekî Rûsya dijî, kurdekî nizam da Danîmark dijî, yekî li Îstenbol dijî ku em dêne navberekî ew wekî mînak e. Ji bo siyasetmedara jî saye, ji bo hunermenda jî saye. Gerek ku em kurd bibin yek. Hunera hunera xwe jî bi hev dura bilind bikin. Yanî em bikaribin wekî gelê dinê werin navberekî. Min hinekî dirêj kir qusura min bibaxşe. Bi rastî ku derdê meriv pir be, gotinê meriv jî pir dibin. Ji ber wê yekê hinekî min dirêj kir. Efû bike. Belê. Dest xweş bê. Dest xweş bê. Hêvîdar in xwişka Xêle Zexan tiştekî tu di vî warî de bibêjî eger ne em ê Xêle Zexan deng tê te? Belê. Ez çanda kurdî re ewilî serkeftin dixwazim. Ji ber ku em tev dizanin welatê me bindest e, siyaset. Lazim e ku wekî em welatê xwe bikartin. Lê çand û ziman lazim e bo wê yekê usa jî em bi zimên hatine xweykirine heya roja îro çawa netew hatine naskirinê de ez dixwazim hîngî em ser zimên bisekinin. Tiştekî wisa ez dibêjim, ez dibêjim kilîda azadiya welatê me ziman e. Gerekî em zimanê xwe xwedî derkevin, em ê bi zimanê xwe jî azadiya xwe dest bînin û em ê welatê xwe biparêzin, rizgar bikin. Ji ber ku em bi saya serê dengbêj û hunermendên xwe devkî zargotina me ji nifşekê derbazî nifşa dinê bûye û bi saya serê van dengbêjên wisa wek Kek Mihemedê Serhedî, Tawîş Milanî, Mamoste Mihemedê Beyro, Mamoste Kazo yên nifşa niha çi jî ez dibînim anê ji berê Şakîro, Şerroyê Biro em bi wan hatine xweykirinê de û îro jî saya serê van nivîskar û helbestvanên me wekî xayî tênûsin gerekê xwedî derkevin û zimanê xwe biparêzin ez vêya dixwazim wekî çand û kultura me bê parastinê de. Dengê te nayê. Dengê min tune? Na na mamoste dengê te nayê. Min got gelek biborin min got belê lêborînê dixwazim gelek name ji me re tên dibêjin dengê Xeylezexan nayê baş heger dikaribê vê pirsgirêkê çareser bikê em ê kêfxweş bin her wiha silavin taybet çi bînerên me re çi kesên ji me re dinivîsê û ez pir îro kêfxweş im bi vî zimanê kurdî şêrîn ku bi tevayî ji me re dinivîsênin. Em pir kêfxweş in û silav û rêzên me jî ji we re hene bînerên hêja. Kekî Mihemed hunermendê me Mihemedê Serhedî te destana Serhedê anî ziman stranekê helbestên wê Helbestvanê me Eyhan Demir e û herwiha awaz û dengbêjî ya we ye jî we stran pir delal gotiye. Em ê hevalê me nî kontrolê kam bi hev re guhdarî wê stranê bikin. Çiqas bedewî rindî mîna bûkekê cindî Tu zozanî bilindî mij û dûmanî serhed Bi kal bi nalo dilo li sere şoyê silo Xîreta heskê têlo warê mêranî serhed Hêlîna Îsa Nûrî birîn darbêrîn kûrî Çi bikim ji min dûrî êşa giranê Serhed Ka Silêman û Seyxan ka Qulîxan Elîcan Li Tendûrik li Zîlan bo keberanê Serhed Çem û rûbar û kanî wehdetî da îmanî Warê Ehmedê Xanê rê perîsanî Serhed. Zivistana te sare, dijmin wek berê hare, ser te agir dibare, janla giranê Serhed. Dengê qulingê qazê, xweş helbest û awazê, neyê tembûr û sazê, govendîlanê Serhed. Dengê şeroyê biro, sewta Evdal Şakiro, ez têr nabim şev û roj, dengê ozanî Serhed. Mexelên ber xwe karan, meskenê dost û yaran, şîşayê evîndaran, xemla sîpanî Serhed. Şer û cengê karê te, bedew qeşeng zarê te, çiqas xweş e warê te, deşt û zozanî Serhed. Xeyalên bêrîvana, rewşa kofî kidana, helbesta ser zimana, ji koy Hesenî Serhed. Akif Mahîr û Cimşîd, Sema Xecî û Egîd, Remzî Rizgar û Şehîd, Kela Mêranî Serhed. Keç xortê te mil bi mil, enî kewer çav bi gel, şer dikim bi can bi dil, tu Kurdistanî Serhed. Ez bîr nakim tu cara, ez mera kofî xara, îro destê neyara, şewat wêranî Serhed. Lo Ayhano binivîse, Mihemedo tu bêje, her du çavan birêje, hêsir dêranî Serhed. Bijî bijî dengli dengli dinê bê kekê Mihemed Strak pir delal te gotiye dest û hestên te sax bin. Em bel bi helbestvanê xwe ve werin Xêlezexan û herwiha mamosta Eyhan ke em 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 li gor we wek helbestvan gelo cudabûnek taybetmendiyek helbesta Kurdî heye em bibên ji wan wan miletên derdorî Kurdistanê. Wek mînak ez bibêm demê te helbestekî bixwînê bê te nivîskarê wê navê wî bibînê. Li gorî li gorî simbol jîngeh wêne taybetmendiya hundirên wê helbestê de. Gelo tê lê bênê derge ew helbest Kurdî ye. Xêleze Xan em ji te dest pê bikin. Fermo. Mixabin, mixabin. Xêleze Xan deng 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 nayê Xêleze Xan. Yani ez ez dîsa dibêm ku em ê em ê em ê ji kekê Eyhan dest pê bikin te çareser bike. Kekê Eyhan fermo ke. Ya min pirs hinekê bikir yanî helbestvanê Ez ê dubare bikim. Ez ê dubare bikim. Ya kurtasî derbe dubare bikin. Belê. Cida ew taybetmendî cidabûna helbesta Kurdî. Em bibên helbesta Kurdî ji wan wan welatî derdorê me em bibêjin Kurdin, Farisin, Turkin ew taybetmendiya wê. Ez ê wek nemûne bêjim helbestekî tu bixwînê helbestekî ku yanî bê bizanê navê nivîskarê wê bibînê. Gelo tê di mijarê wê de di hundirûyên wê helbestê de tê bizanê ew helbest Kurdî ye li gor simbol, jîngeh, wêne, taybetmendiyê ku di hundirûyên wê de hatine bikaranîn. Me fam kir. Ev bû. Welatekî me welatê me welatekî birîndar e. Helbestê me jî birîndar. Welatekî hezar sal be nava çar devê bira de parçe parçe be, li ser wî agir bibare, heta daristan wî bişewite, zarokî bimirin, jin zar sêfîl bibînin, perîşan bibînin, helbesta wî welatî cuda ye. Temam êş e, keder e, elem e, derdek bil e. Helbesta me ev e. Niha yekî û Ewropî nikare helbesta me binivîse ku binivîse jî em ê bibînin. Ku binivîse jî em ê bizanin ki ew helbesta me ye. Ê niha mesela di Tirka de ewa Türk Halk Müziği diyorsun tamam helbestê me ne dizîne. Yani dizîne ji hê İzzet Altan bigire heta roja îro. Çünkü Qehremanî di welatê me dişibiya. Wê helbesta hêj de te xwend navê qitima navê qehreman bû. Bedewiya welata bû. Rewşa çil çiya deşt û zozana bû. Şikoy Hesen bû. Hunermendê wî bûn. Şeroy Biro bû. Evdalî Zeynikî bû. Helbestê vana, berhemê vana kîjan welatî kê bêje ez pê derdixim. Çunkî zimanê dayika min li ku be jî ez nas dikim. Gere helbestvan tima wisa nas bikin. Mixabin sana Tirk jî didizin, Ereb jî didizin, Ecem jî didizin. Gere em nas bikin, em helbesta xwe nas bikin lê xwe de kem şûnva vegerînin. Welatê me talan bûye, kultura me talan bûye. Em talanê xwe şûnva vegerînin. Ji ber ez hunermendê qaydê hevalê Mihemed pir pir dişopînim, delal dibînim. Me hinek muzîkê wan hene vegerînin, bira vegerînin. Mamosta Şivan Perwer ewa bi yek mûmik du mûmik vegerand. Ewa talan e, gere talanê xwe şûnva vegerînin. Eva di dinê de sê tişt hene ya dotmam. Ji deqsûn digotin ben yetîm ben yetîm. Gere em vana tamam vegerînin. Em helbestê xwe nas dikin mamoste. Em helbestê me para dinê bijî em nas dikin. Şîn qehremanê me kifşin derdê me, kulê me, êşa me, kedera me, qetlîa me li ser me. Çê bûne her derî heye. Kê derî behsa wê bû helbestê me ye. Derdkul helbestê Kurdan e. Helbestê cikin avazok, avazin, avazin. Heyranokin, payîzokin. Her sê aydê Kurdan e. Awaz qehremaniye, xerîbiye, sêfîliye, perîşaniye. Heyranok ser bedawiye, keç, xorta birine ber hev çine ber bin daruka kilama din helbet. Peyîzok jî cimat zivistanê topî derek duwe, kilama duwe, helbesta duwe, çîroka duwe, her tişt duwe kilam stran. Ev her sê jî aydê Kurdan em nas dikin. Li ku heye nas dikin. Belê. Ez spas dikim. Spas xweş Xeylezexan hêvîdarim pirsgirêka deng li gel we çareser bûbê. Xeylezexan belê. Baş e. Min baş e nizam. Fermoke fermoke fermoke. Baş nîne lê ema fermo. Wala mamoste baş tê min nizam. Nezam gelek name jî. Mobilê telefon çê bike nabe gelo internet bi Ha tamam baş. Tamam beraber da idare ke. Bînerên me gelek name ji me re tên dibê dengê xwişka xeyleza nayê. Fermo ke em ê hewl bidin hinekî. Fermo. Xeyreza Xan belê min pirse kirbû ji ji we her dike ji te û kekê Eyhan min got ew taybetmendiya gelo taybetmendiya helbesta Kurdî heye ji wan miletên derdorî Kurdistanê em bibên yani wek nemûne em bê helbestek helbestvanekî Kurd tu bixwînê bê tu navê wî bibînê wesa tê li gor em bêjin li gor simbol jîngeh wêne ew taybetmendiyê ku di hundirên wên helbestê de hatine hûnandin gelo tê li wê helbestê bîne derge ge ew helbest Kurdî ye. Helbesta Kurdî cuda ye bi êşa xwe ve, êşa xwe ve. Ji ber ku hemî helbestvanên Kurd berî heya evînê binivîsin anê tiştekî binivîsin, ewna şoreşê dinivîsin. Ula helbestvanên Kurd hemî yek e. Daxwazîke helbestvanên Kurd heye, azadiya welatê Kurdistanê. Ê miletê bindest jî hergav zêde êş û azarê distirî. Îne ziman dike helbest, dike kilam. Em hildin em ser wêjeya Rûsa û Ermaniya mezin bûne. Helbestvanekî Rûsayî mezin yekî wek Mayakovskî anê Puşkîn anê jî nivîskarekî wan ê Dostoyevskî yê Tolstoy em ji wan cuda ne. Ji ber ku her miletek ser kultur û çanda xwe dinivîsîne, ser çi coreyî perwerde bûye, çawa hêja kek Ayhan got wekî em yê serhedê ne folklorîk tê çêkirinê de zimanê me serbest e. Ista jî em cuda ne helbet em bi êşa xwe ve cuda ne ez ê pirs bêjim. Em bi êşa xwe ve cuda ne ji helbestanên dinê na. Belê, hêvîdar in dawiya êşê jî werê. Kekî Mihemed em ê li te vegerin. Kem herna em herne weriyê men. Serçavê min. Ser û çav neyşin. Ser û çav neyşin. Erê keşke dinem got rindî lê lavarda te şegrê da kofî di serdar Wele wezê dilê te nizanim dilê Musane mînanê zozanek zozanê çiyayê Kurdistanê a dikin şelê lê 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 dibinyê da Ah weriye man weriye man weriye man weriye man Erê keçkê dinê min gol ser min û te ra derbas dibe lê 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 sal û zeman. Erê keçkê min got diyara diyarê berê tê berdibare ser ziyaretê. De bira Xwedê mirazê miraz hase hasil bike mirazê min û te jî payîz xêrê malda gerê lê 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 tevo betê ax weriye mal weriye mal weriye mal weriye mal. Erê keçkê dinê min got li ser min û te ra derbas dibe lê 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 sal û zeman. Erê keçkê dinê min got ez ê teyra lê teyrê nêrê bi baskê xwe difirim bi niklê xwe diçêrê. De bira xelk û alem bizanibe ez û bi aşiqê te qîza xelqê lê way way lê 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 jina mêrê ax weriyê mal weriyê mal ax weriyê mal weriyê mal Erê keçkê dinê min got li ser min û te ra derbas dibe lê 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 sal û zeman. Kêm kirine. Erê keçkê dinê min got fistan sorê gol bi golê tine sekne li devê holê. Wele wezê ji bona çev û biriyê te yê belek dê manê te yê sorgulê ya navê Ahmedê bejna bilind îno har bûm lê ketim çolê. Ax weriyê mal weriyê mal weriyê mal weriyê mal. Erê keçkê dinê min got li ser min û te ra derbas dibe lê way lê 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 sal û zeman. Bijî dengil dinê bên dest xweş bin. Gelek spas. Xeyleza xan. Di Sovyeta berê de em bibên gelek nivîskar û roşinbîrên nav û deng hebûn û radya Êrîvanê hebû herweha lê mixabin piştî yanî piştî weşana Sovyetê hûn bi xwe jî ji hev parçe bûn, koçber bûn, rewşa ziman û çand û ewa Kurdî îro roj çi astê de ye? Sovyeta berê derfet dane me da. Em di Sovyeta berê de dihatine hesabê de etnotîk, etnotîk em çi biçûk, miletekî biçûk, em ne biçûk bûn. Di navan de dihate parastinê de mafê wan mirovên bê dewlet, mirovê kesên miletê biçûk û em roj bi roj pêş diketin di warê xwendinê de. Piştî Sovyet û weşiya Sovyetê dane Kurdistanê de 35 nivîskar û helbestkar Erebê Sehê, Ekê Cindî, Qanatê Pirto, Gotinê Resî, Eskerê Boyîk 35 û ita jî wê demê Radya Êrîvanê hûn tev Kurdistan dev mezin bûye. Tirkî ser bajarê ez lê dimînim tiyatro hebû. Lê piştî hilweşandina Sovyetê ber aboriyê milet dest pê kir penabar bû Rusyayê anê jî çûna Ewropayê de di wî warî de çanda me zimanê me Sovyeta berê de kete. Zehmetîke giran da zanînî em dikarin bêjin em xweş man. Piştî hilweşandina Sovyetê me çend kes helbestvan dane anî nivîskar rojnamevan kêm. Ew jî ji wê derê bû wekî milet pênebar bû ji ber ku dema em ku cihî dijiyan jiyan dikir bi şîn û şaya ve em dihatine naskirinê de. Ê dema diçin herekî diçe cihî de şîn û şayî jî kêm dibin ziman bi şîn û şaya dihate naskirinê dihate paykirinê de û ji ber wê hinekî em ketine ber asteke teng sekinîne. Em dikarin bêjin nebiyê me êdî îro zimanê xwe baş nizanin. Ji ber ku Sovyetê derfet didane me de dibistana de em zimanê xwe hîn dibûn. Mesela ez bi xwe kurmancî fêr bûme dibistanê de. Heftê de şeş ders hebûn. Ew ça dibêjin eva êdî tiştekî çawa ne, ronayîke çawa bû. Piştî hilweşandinê çand û kultura me li vir hinekî zehîf bûye. Belê, dest xweş bê ez ê niha hewl bidim em ji kekê Eyhan dest pê bikin. Me dixwest yanî wisa derfetek bû bi rastî îro hûn jî gel me bûn em pir kêfxweş in û herwiha hunermendê me jî Mihemedê Serhedî ku pir me helbestên we kirin stran. Vêca me dixwest piranî bi rastî em helbest û stran yanî şevbêrkek wesa lê em pirsnî xwe jî dikin em dibê derfet hûn ketine nav destê me de weke dibêjin vêca em ê hewl bidin em ê ji kekê Eyhan dest pê bikin helbestekî ew bibêjê parçekî didoa kekê Mihemedê Serhedî wê bibêjê paşrê xweş Xeyleze Xan û herwiha kekê Mihemed wesa Em ê mozaîkekî bi hev re çêbikin. Wan stranê Siwaro, Lo Apo, Şevatarî wan jî tê têxê nav de Kekî Mihemed û em ê dest pê bikin ji Kekê Eyhan. Helbestin te. Ez dest pê bikim. Kam çi bikim? Belê. Çi bikim ez çi bikim? Bê hinav bê gurçikim. Li ber sêla xelqê me mîna kevir kuçikim. Kes tune ber dilê min. Dest nade ser milê min. Çima mêrxasek tune şirîkê derd kulê min. Welatê zîv û zêra îro maye ji kê re. Ketine bin axa sar heyfa piling û şêra. Deşt û deşt û gelî sor kirin, dîroka reş mor kirin, ketin cenga rûmetê çavê neyar kor kirin. Em revîn hatin vira, temirî fener çira, Xerîbiyê em pûç bûn, me nedît bavê bira. Li van dera bêguman, wek nexweşê bê derman, her roj her şev dinalim bê hekîm û bê loqman. Em tev bûne parepar, ne eman e ne hewar, ji bona te dikalim Kurdistana birîndar. Westiye me rûdinêm ez distînim bêhna xwe Kê dîtiye nebînaye şayî dikim şîna xwe. Kerem kin. Kekî belê, Kekî Mihemed. Çi bikim ez çi bikim bê hev bê gurçikim li ber sêla xelkê me. Çi bikim ez çi bikim bê hev bê gurçikim li ber sêla xelkê me mîna kevir gurçikim. Teşne ber dilê min barek bide milê min çima mêrxasek tune şêrîkê derdkulê min. Welatê zî bozê ra maye îro jê kiray. Ketine bina xasar heyfa firin goşeran. Dersune ber dilimin bareki mine milimin şema min xasektine şerike der bilimin. Welatê bozera îro maye ji têra ketine bina xasar heyfa firin goşeran. Belê niha kek Ayhan bi rastî gelekî ew xwişka Xaylaz gelek helbestê wana me wekî meqam pê re çêkirin, muzîk pê re çêkirine. Îro em dixwazin çend heb mînak bidin. Yanî ew helbest dixwînin em ew ê ku me muzîka wan çêkiriye. Gelek gelek nava 6-7 meha de bi rastî nêzîkî 50 heb stran me çêkirin. Hinekî wê me stûdyoyê de em qeydê wan çêdikin, hinek jî destê me danin. Belê kerem kin yanî te got wisa em kin kin bira tema wê her gulek bêna wê cuda ye. Bira xwişka Xaylar jî bixwîne, em straneke wê jî bixwînin. Belê dest xweş bê, dest xweş bê. Kerek pîroz hûn dikin. Gelek spas. Çima çûyî? Te pişta xwe daye min da, Kul û keser daye dil da, Te negot em rinda rinda, Hew zivirîn ku da çûyî? Hîvya te mam mîna bûka, Te qiryayî mîna çûka, Bûm hevala van pirtûka, Ew zivirên ku da çûyî? Te serê min çima ha kir, eşqa dilê min inda kir, Te ez helandim axûzar kir, ew zivirên ku da çûyî? Min xilas ke tu vê şînê, tu terk bike rik û kînê, zû vegere ser hêlînê, ew zivirên ku da çûyî? Ne kaniyey dixulxuley, ne dengbêjey, ne bilbiley, ne paşaye, ne jî quley, nizam nizam ewa kiyey, nizam nizam ewa kiyey. Xeyalekî lav ne nase, ne qumaşe, ne libase, delal nîne, ne hewese, nizam nizam ewa kiyey. Xeyalekî lav ne nase, ne qumaşe, ne libase, delal nîne, ne hewese, nizam nizam ewa kiyey. Ew ne teyrey, ne qulingey, ne şairey, ne qilingey, Çepik telengu qeşengey, nizam nizam evakiyey, nizam nizam evakiyey. Ne cinare cimin dure, ne xweşekî birîn kûre, lê dibare gul û nûre, nizam nizam evakiyey. Ne cinare jimin dure, ne xweşekî birîn kûre, lê dibare gul û nûre, nizam nizam evakiyey. Nizam nizam evakiyey. Bijî. Mamoste. Bijî. Mamoste dikarim evek helbestek me nivîsiye hinek sê par min çêkiriye sê par jî Xaylas Xan çêkiriye. Em ê pir kêfxweş bin fermo. Ez ê parekî bêjim bira parekî bêje Mihemedê Serhedê birêz Mihemed jî ew xistiye stran bira jî berdewam bike dibe. Em ê pir kêfxweş bin belê. Fermo. Hazir e nizam. Xaylas Xan ez Hîv xeyidî naçe ava ji bo çi? Tu ketiyî nav hinava ji bo çi? Bûyî kulîlka ber deleva ji bo çi? Ez têr nabim devir lêva ji bo çi? Evîndar im, birîn kûr im ji bo çi? Ez xerîb im, ji te dûr im ji bo çi? Ez kevoka ber dibûrim ji bo çi? Deh hezar gulî hûrim ji bo çi? Zarşîrînî xaş awazî ji bo çi? Bilûr û tembûr û sazî ji bo çi? Enî kever gerdengazî ji boy çi? Xew herimî dil ranazî ji boy çi? Zanim zanim bejn bilindî ji bo çi? Pir û gele xas û rindî ji bo çi? Bi tîtalê bajar gundî ji bo çi? Ez heram bim wextê kurdî ji bo çi? Ez xortekî xar koloz im ji bo çi? Dilê xwe ra dewi doz im ji bo çi? Ez son dixwim xwedî soz im ji bo çi? Eniya kever ra dilsoz im ji bo çi? Ez gul im gula nêrgiz im ji bo çi? Te dibînim dilerizim ji bo çi? Dilê rezîl te didizim ji bo çi? Diqerimim ditevizim ji bo çi? Her bijî. Ey nacaba ji bo çi tu ketiyî nav hinava ji bo çi Boy kulîlka berdelava ji bo çi Ez têr nebûm devolêva ji bo çi Evîndarê birîn kûrêm ji bo çi Ez xerîbim ji te dûrim ji bo çi Ez kevoka ber dibûrim ji bo çi Çev beleka gulî hûrim ji bo çi Evîndarê birîn kûrim ji bo çi Ez xerîbim ji te dûrim ji bo çi Ez kevoka ber dibûrim ji bo çi Çev beleka gulî hûrim ji bo çi Bijî pênûsa we sax bê dest we sax bê. Esas proje ev bû sê mal min nivîsiye sê mal Xalas Xan nivîsiye sê mal Mehmed Serhadî bêje sê mal jî eveke hunermendeke hevaleke ev jin yê bêje. Niha îşev em wekî tabî proje wiha meriv nikare hemûya derekî bixwîne. Çak me got ev destpêk e destpêk e bi rastî gava din serî da te pirsekî baş kir me hinekî daha berfire bersiv da. Niha projê wiha bi rastî hunermend ya huner min gava din ji got. Gorî gorî tecrûba xwe ez dibêjim, gorî dîtinên xwe ez dibêjim. Yanî eger ku berê her tiştî em ji bo çi dikin, em ew ê pirsê xwe bikin, em ê riya rast bibînin. Belê. Wekî em bêjin helbestvan çima dinivîsîn? Dinivîsîn ji bo kê dinivîsînin? Yanî bêguman her helbest nabe stran. Yanî ew serbest dinivîsin. Lê heta ku destê meriva hunermenda were pêwîst e ku helbestvana bixwînin. Em bixwînin. Ha ji bo xwendin bi rastî jî him mêjiyê meriva him jî al her avayî meriva dibe ciyê baş. Mêjiyê meriv vedike. Ji ber wê yekê wextê ku em van helbesta dixwînin te gava dinê pirsek kir. Mesela hunermend pêwîst e ku helbestê jî nas bike. Yanî helbesta gelê xwe nas bike, çanda gelê xwe nas bike. Wekî ça îro em diherin Baba Taharê Ûriyan bigire heta Elî Herêrî heta em were Feqiyê Teyran, Ehmedê Xanê heta em werin Cegerxûn welhasil yanî navê hezaran yê ku em navê wan nizanin. Em vê dîroka helbesta xwe bizanibin em ê hunera xwe jî baş bikin, hunerekî netewî bikin. Ji ber wê yekê niha me min got yanî eva wekî projekî me hildaye dest bi rastî em dixwazin roj bi roj Tabî bi alîkariya hevalê mîna we, mamostê mîna we em dixwazin daha bêtir di aliyê hişmendiyê de zêde bikin, hevala jî zêde bikin, em çawa daha bikaribin çanda xwe pêş biherin. Yanî em bêjin îro di nava vê sîstema kapîtalîst de bi rastî gelek tiştê me têne endakirin, ziman tê helandin, tê bişaftin. Em ê bikaribin çawa bersiv bidin. Mesela Gelek gotin bi rastî me bîr kirine. Em hatin ji ber ku em zimanê xwe bi kar naynin. Gelek gotin mesela xwişka Xaylaz careke din me dide yê ku bav û kalê me pîrka me gotibûn careke din pîra me tîne em wana bi kar dînin. Ew jî di nava helbestê de derbas dibe. Zanî yanî zimanê me bi rastî zimanek qedîm e, gelekî berfireh e, gelekî dewlemend e. Lê ku eger em helbestê hunermend jî helbestê negîne gel, helbest tenê di pirtûka de bimîne ew jî wekî em bêjin nebaşî Belê bêguman kerek pîroza serkeftî bin di kar û barê xwe de. Xeyrê zixan her jinek Kurd helbestvaneke. Wesa di pirtûka birîna Ermenistanê de hatiye bi ziman. Bi salan Kurd ji xwe bindest in, jina Kurd jî du cara hatiye bindestkirin û perçiqandin bi xebir. Helbestî helbestek we jî hebû çima bêje ew jî di wî warî de bû. Heger zehmetî nebê berdest bê em karibin guhdarî bikin. Helbest klasîkekê Ermeniyayê mezin Klasîkê sedsala 19 kîjan jî di nava çanda kurdî de mezin bûbû û ermenî û kurd jî her berî dînarê hev bûne, ew dibêje navê pirtûka wî Birîna Ermenistanê ye, vê Kayastanî zimanê ermenî dibêje. Ew dibêje wekî her jineke kurd helbestvan e. Belê. Ez da bêjim belê rast wekî her jineke kurd helbestvan e. Jina kurd bi êş û azarê bûye helbestvan. Ji ber ku jina kurd di nava şer de bûye, ser pişta hespê siyarî bûye, bi rex bavê xwe, birayê xwe, bavê zarokê xwe şer kiriye, bi destekî çek stîrwê hildaye, bi destekî colan hejandiye, lê şêr bûye. Bin ez nikarim bêjim Asya Rojhilata Navîn de dîsa jina bê perenc û ser çavê wê tadayî nîbûye jina Kurd bûye. Em wêya jî bîr nekin. Ji ber wê re jî aza bûye hemberî netewên dinê na aza bûye hemberî ereba û fariza û nizanim kê û kê. Jina Kurd aza bûye, jina Kurd serhestê bûye, jina Kurd loran bûye, jina Kurd gotiye. Ew ku îro em dinivîsînin em ji wan dayikê xwe hîn bûne van zar zimana. Ez bo xwe nabêjim nifşa me hîn dibû. Ez jî ji we xwe hîn bûm. Erê ew rastiyek e. Jinên Kurd helbestvan bûn û niha jî roja îro keçikê me rabûne dinivîsînin. Cihalin hene ku em rê didine wan de wekî pêş de herin zêde binivîsînî, seyrana me heye, hîda me heye. Ew pêş kevin binivîsînin, keçikê me cihal radibin û ji ber wê jî klasîkê Ermeniyayê mezin gotiye her jineke Kurd helbestvan e. Ez ê çawa bi daxwaziya we ez ê evê helbestê bixwînim. Dibê çima bêje bêje çima hetî kerê xas xatûna. Xas Xatûnê qure Xuda êl eşîrê ra neke robet. Bihêl, bihêl bira here, ser milê xwe de nezbire, bira bavê hûr gulava, ew werdeka devê ava. Dive bigrî tu nehêle, hêrs ve ser de bike hêle, ber dila de hêdî werê, boy nerêze hêsrê zerê. Ê car dinê nazik nazik, bigire tilî pêtiyê mij mij, maç ke tiliya to yeko ye, ça bikim destê qedera neheq. Serê wê bide ser sînga xwe, lezekê bide ber bîna xwe, bînke gul û gulistanê, evê xatûna Kurdistanê. Li bîr neke, tu wê rêke, lezo bezo tu ve rêke, bihêl bihêl bira here, ser milê xwe de nezbire. Belê bijî. Kekê Mihemed divêje. Derdê dila badetine, rengê gula badetine, qedrê êş û kulatine, here ji te re oxir be. Min nizam bo dil kevire, ruh û canêm dê demire, belkî bavê te bimire, here ji te re oxir be. Min nizam bo dil kevire, ruh û canêm dê demire, belkî bavê te bimire, here ji te re oxir be. Gelo çima ez bi sûçim bar çavê te yekî hîçim dest û linga hemû pûçim here ji te re oxir be. Tu firyay çû ez bûm hirça ez bûm hirçê bergê dîka halê bû halê feqûta here ji te re oxir be. Tu firyay çû mîna cûka ez bûm hirçê dergê dûka halê bû halê feqûta here ji te re oxir be. Her bijî deng li dinê bê her bijî. Kekê Eyhan. Min nefir kirine Mehmed Serhedê nefir jî xistine stran. Erê keko ez û te Evan tabi bi rastî yanî xwişka Xaylaz û kekê Ayhan baş hevdu temam dikin. Yanî wisa wekî kombinasyonekî çê dikin. Em tevayî dixewtin. Dibin stran. Yani ewa ez ne ewa merifeta min e. Ew ya wan e bi rastî ev jî mesela kekê Ayhan çêkiriye her ji te re oxir be. Yani her tiştek bersiveke wê heye. Ewana wek kehnî û çavkehnî ne du wan. Belê ez pir kêfxweş im cardî ez mamoste. Fermo. Ev helbestê me da ev hene. Sond hene, eşq hene, ehed heye, şert heye. Yani divê her caxe ber dike ware yani Belê. Helbestê me timam isanin yani. Hine tiştê isa em têne aqilê me em dinivîsin ki yani spasiya xwe dixwazim hevala timam re herêma me dewlemend e, zimanekî dewlemend e. Yani ez teze ketime nav. Belê. Wek okyanûseke teze bêdrokek me li da. Ez ê te şê bikim tiştê baş. Belê di wê mijarê de ji xwe min dixwesta ez kekê ê hen li gor we ew helbesta gelêrî yanî hûn jî hinekî helbestên we jî dibin wê bandora çanda devikî de ne ew helbestên gelêrî yê ku bi awakî hesan yanî sivik û nêzîkî zimanên xelkê hatine yan jî ew helbestên em bibên yê ku bi teknîkek û zimanek bilind wêna, sembol, vê gotinên em bêjin helbestkî. Kîja ji wan bêhtir bendora wan li ser xelkê me heye? Mamoste ez vira medya civakî her kesî re resme îlan dikim. Min hê rojek kitabeke helbestvanek nexwendiye. Ewa mane te dibin bendora xeleza xeleza reşî de û Na min kitaba wî jî nexwendiye. Min çend helbest wî xwendine, çend helbestê Şixoyê Hesen xwendiye, çend helbestê Ferîk Yusuf ser înternet de min xwendiye. Xwendineke esa detay çênebî. Min helbestê xwe timam ji dayika xwe hîn bûme. Ça hîn bûme? Xeberdana wî. Ciya min çîrok digot, digot gula gulanê, tu bilbila hezaranê, çavê birî belek radmûsî tu zanî azadkî tu zanî. Heft saliya min de hê bîra min de ne. Di welatê me de, di welatê me Serhedê de şivan diçe ber pezê xwe, pezê xwe re stran dibêje. Ew dibe helbest. Tu diçî ber cevekî rûdinê avek dixe xulexul ew dibe helbest. Tu zozanekî Konê xwe şadra xwe datînî ew dibe helbest. Mêrek tê kuştinê dibe helbest. Yek şehîd dikeve tê helbest. Qîzek direve tê helbest. Her tişt helbest e. Ziman helbest e. Ahenk e. Serhedê isan e. Mesela min tiştekî balkêş nivîsî. Tiştekî sond e. Dibê rabe xezeb û şetele, çiçak behra reş bikele, berfa Ararat bihele, ez ê paşê te bihêlim. Ê berfa Ararat qet hele tiştekî nebûyî da. Kingê berx bû birê gure, roj û hîv tev bitemire, gola xwe cemet bigire, ez ê paşê te bihêlim. Esmanê şîn biqelişe, çemê Firat çep bikişe, paxiş bike qali qirşe, ez ê paşê te bihêlim. Hemû mirov dinê terk kin. Stêrk li esmana şer kin, cot gilî dax malê bar kin, ez ê paşê te bihêlim. Bayê mirin li min peyda be, ser min tofan bahoz rabe, volkana dilê min sar be, paşê ez ê te bihêlim. Cot gilî de çiyayê Araratê ne. Çiyayê Araratê heta hev re şer nekin te nahêlin. Yanî di ew ê di Serhedê de qesem hene, sond hene, soz heye, biryar heye, miraz heye, bext heye, îhanet heye, her tişt heye. Ve em mesela min polîtîka kir yani min sekreteriya giştî kir, serokê bajartî kir. Ez di nava gel de gelek mam. Yani xwezila min 10 sal, 15 sal berê dest pê bikira. Yani her kes dikare siyaset bike, kes nikare huner çêke. Ez vê fikir de min got ez vê hunerê çêkim. Ez dixwazim ez xwe bawerim ji ez ê nexşekî bidim helbestî. Ama herem me hinekî kêmasî me hene, hêla ziman de kêmasî me hene, ziman tam naqedînim. Yani ama zimanê heremî de ser me. Ez ber wiya Dikarim bêjim tiştê başê çêbin. Zimanê me qedexe ye. Hinekî jî ha açikayî çêbe. Em ê alîkarî bidin komê xwe, hevalê xwe, hunermendê xwe. Em ê komê xwe zêde kin. Ez xwe laskan em carna tevayî dinivîsin. Bi hevalê Mihemed re em tevayî parve dikin. Hev re dixin em bijî çê dikin. Em dixwazin tiştekî baş bikin. Em ê bimînin. Hêvîdar in, hêvîdar in. Hêvî hêvî bo ve girêdayî em hêvîdar in. Em ê kekê Mihemed tu sar bû keko. Nayê bêjim çi sar Ha, ha ez dengbêjî kî bêjim ne. Belê. Em strana demekî dirêj e min negotiye bi ser zewê ji temaşevanê xwe re bêjim. Strana Xezal Xezal. Xezal Xezal. Îro dîn û bala xwe didi mala xezala min bar kir çû zozana. Şewkî gulê dilê min bibûm xezalê. Kulim heyadarım ورزي وخرا بهرم لولو جم عاشق جم هوزانا Gelip için arnoma kayhun zanin Ruki gazala bisorgune kutumate elolo Yiramu Salam Salam ey gelip ben cana cinarno Ez insan meva keçe savaçiye oy oy nay ay ay Ezaz garibi zor gazay Bir kesi zahmet oy cefay ورم غرب من طور غزاي. Dino bala خود به مالا غزالا به بارکر چوزو زنا های وای جفای. Dino bala خود دم چیه سپان غلط هرور بر فلک وای جفای. مدي بالبلي مالي خراب لقوم تراجي لاهلو چكر وي جفاي Gelik min dijina Roma qehum zalim Hatta sana padişahı hazal fermal ya malami bu İsal piramiri haram rane lono Salam gaydiye Gelik ben cano jinarno Ve zalme basamaçı Oy oy gayr ay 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 garibi zor gazal بكسي زحمته جفاي ولا من غرب من كور بله دست و هست. خوش من دنگ دنبه خیلی زخن و هەلبەستین سربەست ژی نویساندنە هەلبەستێکی وەی سربەست هەگەر بەردەست هەبن ئەم دخوازن گوهداری بکەن. درێژە هەڵبەستە سەربەست نە هەڵبەستە ئەدرم چاوە بێ نەبێ بگری نەبێ بکەنی بله. بله. هەڕامیشی ڕۆژایی و ئەو چما هەڵبەستە سەربەست چما هاتە نویسارێ ez ê fikra xwe bêjim divekî ez şaşim helbesta klasîk gerekî ziman baş zanibê Gazî anî zimanê herêmî de anî akademîk em êdî nabêjin. Hinek helbestan rûdinin ferhengê didine ber xwe divê em ê helbest binivîsin. Helbest nayê nivîsarê. Helbest gerekî hebe û bixulxule. Ferheng me nedidine çavê van nizan ferheng tune. Lê ez bo xatirê we helbesteke serbest bixwînim. Nayê. Nayê, nayê û nayê. Bang dikim li dinyayê çi feyde dengê min dernayê. Em ji rê û dirba şaş kirin, rûreş kirin, kaş û berkaş kirin, em feş kirin, bêaqil kirin, bêhiş kirin. Nayê. Azadî nayê. Aramî û aşitî nayê. Eşq û şayî nayê. Kem û qilam nayê. Dinya xirab e, alem ji kê re. Em ê giliyê xwe bêjin gazinên xwe ji kê re. Mala me Şengal bû, Koban bû, Efrîn bû. Em ê jî pişta xwe nadinê pistê re. Pistê rê mala bavê me heweşandin. Konê bavê me kafkûn kirin. Heya em ev bin xweyî miletê bêtifaq bin, em ê herdem ha deroder bin, penebar bin, koçber bin, istuxar bin, ber derya bin. Dijminê jî ber tengûrê me qund vedin, nanê xwe tengûrê me de bipêjînin, sêwiyê me yê ber dîwara bimînin. Nayê, nayê û nayê, nizanim azadiya welatê min çima ketiye heft tevekê binê erdê, dikim û nakim ger nayê. Bijî pênûsa te sax be. Bijî bijî. Em kekê Mihemed Çavbekele derdo kule wek bilbile qîza kurda Çavbeleke wek meleke şox û şenge qîza kurda Bêrî qeytan dinar mircan ez bi qurban qîza kurda Boş bêjîne zar şêrîne dil evîne qîza kurda Lêv zêra me tasek ave hîv û tave qîza kurda Gerden morî min ra horî ez bi gorî qîza kurda Zing sedefe mîna berfe gelek heyfe qîza kurda Qîza kurda qîza kurda Bijî. Dirêj e. Bijî, bijî, bijî. Deng li dinê bê. Ez bînerin Ev strana ev helbest ya kek Ayhan e tabî. Yani Belê. Îşev em cudatiyê naxine navbera helbestê kek Ayhan û xwişka Xayla ji ber her bi rastî bi her Zaten me ew diyarê Xaylasxanê kiriye. Ez mînak didim yanî ev her stranek wekî destanekî ye. Ez kurt kurt wisa kêmasî jî çêdibin cara em wisa wekî mînak didin. Bijî dest xweş bê hûn her ji me re sax bin. Gelek name ji me re hatine em spasdarîk taybet bi navê xwe û we jî her wiha çi kesên ji me re nivîsandî ez car dî dubare dikim ez pir kêfxweş im îro. Namê me bi tevayî bi zimanek kurdî û şêrîn hatine nivîsandin cihê serbilindayî ye. Ez pir kêfxweş im. Kekê Sebahattin Demir dibêje şev baş silav û rêz ji we hemiyan re. Bernameya we xweş e lê ez dixwazim belê dibêje ez dixwazim hûn pirsa min bigihînin Eyhan Demir hevalê min ê Facebookê wesa mebesta wî ye lê kesek ne nivîsê min dişopînê mebesta wî ew e û ne ez dev ji helbestê berdidim 35 sal e dinivîsênim Ne kilamek ne pirtûkek min heye. Şiv nezanim dibêge destin te bin. Ew sê cara û dubare kir ew pirs her wiha silav û rêz ji hemû temaşevanên me re çi kesên ji me re nivîsandî em hêdî hêdî em destê me ji we nabê civatek xweş bû şivgerkek xweş bû hêdî hêdî em bi dawiya programa xwe diçin helbestek dawî ez ê ji Ez ê ji kekê berî ji kekê Eyhan û her wiha helbestvana me ye hêja Xeyleze Xan û em ê bi strana Weylo Apo bi dawî kin kekê Mihemed. Hêja hêja strana kekê Mihemed Xan ewa ser keşa Kurda min nivîsî bi Li evê diyar ya bi ewa bi şexsê Xaylaza Reşîd de hemû keçê Kurdistanê ewa jê re ew dikim diyarî wan dikim pêşkêşî wan dikim. Helbesta xwe ne davî ez wek waysetek bixwînim dive. Ok, fermo kat serbestî. Ka werin me bikujin. Serê min çelkin Ararat. Bi dilê xweş ez bibim cînarê Dixtor Fuat. Ji kesera xilas bim, bigihêjim xwişk-bira. Xwezil li xêra Xwedê ra bim mêvanê çarçira. Rehêm here Serhedê, bigerînin deşt ozan. Bila ser min nebare hêsirê bûk û keçan. Tabûta min neqişkin bi kulîlkê beyara, kesek bira negirî li himberê neyara. Bavên serê Sîpanê evî dilê evîndar, bira Siyabend mêzeke xecê bibe dîn û har. Kezeba min bişînin kambax Cizîra Botan, belkî şa be me muzîn bikenin nav keç xortan. Her du çavên min birêjin bavên serê Şengale, Dewrêş ji gorê rabe bese edûl bikale. Singê min xencer bikin bigorin parçe parçe, ji bo xatirê Xwedê bavêjin nav Helepçe. Melûl melûl binihêrim çavên mîna zeytûnê, ez li cela Melûl melûl binihêrim çavên mîna zeytûnê, hewara birîndara rêkin xaka Afrînê. Min bibin nav Urmiyê, bavêjin bin sêdara, ez li celat binihêrim, bikenim mîna zara. Li gel heval hogira têkevim nav huzûrê, bikişim qet newestim weke çemê Munzûrê. Bişewitîn min bira, ez bibim mij û dûman, mîna ewra bigerim ser esmanê Kurdistan. Silav rêz we re êvar baş dibî. Pênûsa te sax bî. Kekê Mihemed û her wiha em ê helbestê ji Xêleze Xan jî werger guhdarî bikin. Ez dixwînim ya ez xwişka Xaylaz dixwîne? Belê, belê, bira Xêleze Xan fermo kî. Kurdo bes e. Kurdistan tev perçe kirin, em jî mîna kulmegaris li dinyayê bela kirin, Romê, Ereb, Ecem, Faris. Me qey digot em bira ne, ma biratiya hova dibe, kuştine devê çar gura ne, gelo halê me yê ça be? Talan dikin, wêran dikin, welatê me dikin kavil. Gund û bajar dêran dikin, em Kurd hiştin bêhiş aqil. Geliyê Zîlan kûr dinalî, deng dida Koban Efrînê, Heleb Şengal ber zilmê dikarî. Helebcehê di nav şînê. Êdî bes e, Kurdo, eyb e, rabin mil bidin milê hev, neyar hemû hatiye ser me, ber xwe bidin bi roj bi şev. Şeva bimîne xweş, serkeftin. Ya we jî bimîne xweş. Kekê Mihemed em ê guhdarî te bikin. Dilê min wer xozanê wer xozanê Derem kal deşte Yek zalê Wele wezê vê çavê xwe digerînim nagerînim têlikê mezêjî Ax selevê şara lolo nena Ah da dilê mi yo yo dilê mi Ah da dilê mi yo yo dilê mi Hozan le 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 Dolumu koroje xewa min ay germi germistani Şevi xewa min ay vite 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 lolo bana ay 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 ولا خلقين داكريا تكام وتقال بربني خدين داكريا كرزا كرزي برجيني كان آه دلي يو يو إدلي مسيانو آه دلي يو يو إدلي مسيانو دلم دوور خوزانه Ahlı sermedat abi çabuk kanıyor belek ya le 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 khule ya khule ولا خلق ذاكر تكان وتكان برابر خد ذاكر يا سياري هسبي خلاي آخ دلي يو يو دلي مسيارو آخ دلي يو يو دلي مسيارو Deng li Belê gelek spas. Rastî gelekî kêfxweş bû bi we re. Kêfxweşiya min bû. Temaşevan şopînerê levê belê kerem ke. Min got kêfxweşî ya me bû. Em şevek pir xweş bû. Hêvîdar in. Di xelekin bên de jî em cardî we bikin mêhvan. Gelek cardî ez lêborînê dixwazim lêborînê dubare ez dixwazim çi kesên ji me re nivîsandî û me nikariyan bersiva wan bidin. Herweha pirs jî hebûn dibe ge me berçav nebûbûn em lêborînê ji wan dixwazin. Seyran Xweyîbûn helbestvana hêja, Karîna Reşîdova çalakvana hêja, Doktora me hêja Şenaz Yusuf ev namên dawî ne êgo ez dibînim wek dîtir çi kesên ji me re nivîsandî. Mamoste Henara Tajîn. Belê, belê, belê. Ez rêz û silavê min tevayî ji wan re û em lêborînê ji wan dixwazin. Eger derfet nebû em ser wan yek bi yek bisekinin. Silav û rêzê me bi tevayî ji wan re û em pir kêfxweş bûn car dî hûn bi me re bûn. Dubare silav û rêz ji bo wan bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ê Rojavayê Kurdistanê û bi navê Peyv TV û hêvîdarim her û her serkeftî bin. Bimînin bi Silav xêr û xweşiyê de. Rojava re. Silav Rojava re. Silav Bimînin bi xêr û hemû xweşiyê de. nivîskar Rojava re. Spas silav. Gelek Xêr û xweş. Şad. Bînerên hêja ta xelek.